Xelekeke nû ji bernameya Dorbîn ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên Rojava TV. Temaşevanên me mijarê ku vê heftiyê em bigirin dest derbarî şoreşa 19 Tîrmehê de ye. Di 19 Tîrmeha 2012 de çirûska şoreşê ji Kobanê dest pê kir û li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê belav bû. Temaşevanê me îro jî yazdemîn salvegera şoreşa 19 Tîrmehê ye. Gelo şoreşa 19 Tîrmehê ji bo xelkên deverê tê çi wateyê, guhertineke çawa bi xwe re anî, destkeftiyên bi çi rengî vê şoreşê bi dest xistin? Yek ji destkeftiyên şoreşa 19 Tîrmehê damezrandina Rêveberiya Xweser ku îro tevahî pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê di nava xwe de digire. Temaşevanê me em ê vî mijarî di nava xelkê deverê de bigirin dest. Gelo çi tîne bîra wan, hêrseke çawa li ba wan hate afirandin dema ku şoreşê li devera me dest pê kir, astengî û zehmetî çi bûn, îro ro vê şoreşê dikarîbû çi bi xwe re bîne. Em ê di nava xelkê de bigerin, sazî, dezgeh û her wekî din temaşevanên me. Bîranînê wan çi in, peyamên wan bi boneya şoreşa 19 Tîrmehê çi ye? Kerem kin em dest bi gera xwe bikin. Merheba ji te re. Min ser serê min ser çavê min. Çawa ya pê delal? Wê sax be, Xwedê ji te razî be, saeta we xweş. Sax be. Kam te nas bikin? Navê min Mistefa Emîn Hesarî, bavê Şehîd Rûdî Hesarî. Bavê Rûdî em derbas bûn di vir me dît rûniştî li ber tavikê di qehwa xwe jî vedixwar. Me got kam ê silav kê li te bikin, rewşa we çi ye, halê we çi ye? Ser serê min, ser çavê min û xebata we xweş be, hûn tim bimînin di xweşiyê de. Sax be. Bavê Rûdî em mijarê me yê vê heftiyê di derbarî şoreşa 19 Tîrmehê de ye. Yanî dema ku behs tê kirin şoreşa 19 Tîrmehê ya jî her sal ev dîrokeya vedigere. Çi tê bîra te bavê Rodî? Silav û rêz ji bo we û ji bo hemû temaşevanê gilme binarên. Wexteya wêna ji 14 Temmûzê yanî 14 Tirmehê heta 19 Tirmehê ev wextaya wêna tim yanî miro nikare wesifdanê bide vêna. Gava miro tê û wesifdanê bidê ne bi sala û ne bi roja û xelas nabe. Ezabê hevala ked û taba wa heps û zindan, tezîb wek Kemal Pîr, Mihemed Xêrî Dolmuş, Elî Çîçek, Akif Yolmaz yanî heta ewqas berxwedanî û ewqas ezab û ewqas ceze heta hevalê Mihemed Xêr Dolmuş piştî ku çû şehadetê jî gonê li ser tirba min deyn ez deyndar wiqas ked û tab dî û li ser tirba min gonê deynên û ez deyndar milet û Kurdistanê me. Îcar em xwe miqarinî wan me hîna tiştek nekiriye em deyndarê wan in û em li gor xeta wa li gor xeta wa û va qeşe şehîdê çûne asta şehadetê em li gor wê tevgerê û xebatê rastî em namişin. Baş e. Şoreşa 19 Tîrmehê tu dibêjî berdewamkirina serhildan û berxwedana 14 Tîrmehê bû. Yanî em nas bikin 19 Tîrmehê Şoreşeke çawa bû, guhertineke çawa bi xwe re anîn, destkeftiyên çawa bi xwe re anîn bavê Rodî? Tê bîra te destpêkirina şoreşê li devera me? Rast e, tê bîra me, ma gava heval daketin va ev 12 sê bû 13 sal 12 sal gava heval daketin yek fîşeka me tune bû. Yek sî em derketin şar'a bi dara ya dar bûn xêzeran bû hesinik van giyana asta asta wiqas asta bilind û berxwedana mezin û ev qas cî me rizgar kirine ne inu ji Kurda tenê re ji peyama serokatiyê ti carî qala yanî ne Kurd tenê em file Ereb Ermenî Siryanî Çerkes em giş biran e em dawa yekî biratiya gelan em ji bo heme însanî dikin lê inu em însan in însanê nebe însan nabe misilman jî. Divê mero ewil çî însan bi, bi însaniyetiyê bihise û bi ked û taba xeyrî xwe bihise heta mero karibe çareserîkê bike. Bavê Rovdî te anî ziman yanî va pêkhateyên deverê bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi siryanê xwe şoreşa 19 Tîrmehê dikarîbûn îro ro li ser asta cîhanê tên naskirin, ew xwe sazî û destkeftî û muesesatê me hene. Ev yekaya tu çawa vê yekê? Rast e. Ev yekaya jî yanî serkeftinê gelkî baş e û em dîsa şehîdê xwe bi bîr tînin 12,000 şehîd ew bi xwe zêdî wilo jî ya 12,000 şehîd û 25,000 şehîdê sax ê destik çûyê, ê nigik çûyê, ê çavik çûyê ev giş bi berxwedaniya vana em giyane vê astê va Konseya Demokrat û em giyanê vê serkeftinê bi keda wa û bi te'ba wa û ya ma bi rojan meşiyanê ne hema wilo hesanî te dî hema çûne û ketine ciya de û rizgar kirine bi roja ketine kemîna de bi roja bê xwarin mane divê meriv qedr û qîmetê vana zanibe divê meriv xwedî lê derkeve û Baş e. Yanî ev qa destkeftî bi xwîna şehîdan hatiye Rast e. rizgarkirin û bi destxistin. Belê, Ji bo rast ku em xwedî li vê kedê derkevin, ji ber ku her dem jî ev qa destkeftiyên me, devera me rastî gef û êrîşan tên. Ji bo ku em xwedî li destkeftiyê şoreşa 19 Tîrmehê derkevin, pêwîstî bi çi heye ji xelkên deverê çi tê xwestin bavê Rodî? Ê bi xwedê ji xelkê deverê mero nika yanî însan gava berî ana me got însan gava xwe însan bihesibîne divê kar û xebatê nesekinîne û divê li taq bixebite û ew û damîrê xwe dimîne. Damîr gava damîr bi însan re tune bi şixuleyî zor e. Divê damîr berî her tiştî divê damîr û wijdanê însan hebe û mero li xwîna şehîda xwedî derkeve. Lê ino ke em her yek li mala xwe razê û rûnê û ra ranebe yanî ev derskeftiye hanê jî wê herin. Divê em xwedî lê derkevin. Yanî me şehîdik danîn bikin di do, me di do danîn bikin sê. Em kar û xebatê di tara de, di komîna de, di kolana de, di serhildana de divê em giş rabin ser xwe heta ku ev derskeftiye ji me re bimîne. Ya na em ê tehdê bîn. Saeta te xweş. Ser serê min, ser çavê min. 19 Tîrmehê li te pîroz dikim. Ser serê min, ser çavê min ez jî xebata we pîroz dikim û serkeftin ji we re. Merhaba ji te re. Ser serê min, ser çava. Çawa ya po? Saxabê Rebî, saxabe. Saxabê. Ka em te nas bikin serî te? Ez Elî Omer im, ji bajarê Qamişlo taxa Kornîş im. Baş. Apê Elî, mijarê me di derbarî şoreşa 19 Tîrmehê de ye. Dema ku şoreşê dest pê kir, tu li deverê bû, tu li mentiqê bû yan na? Rast e, dema şoreşa 19 Tîrmehê dest pê kir, ji xwe em li helê bajêr in, me me dî çawa bû. Ji xwe ev û meş û der dihatin çêkirin, milet bi dest pê kir. Lê belê ew şoreşa ke hat elankirin ji Kobanê dest pê kir. Ji Kobanê dest pê kir û belav bû li bajarê Rojavayê Kurdistanê gişî. Ji xwe ew em tev dizanin gelek di vê dekê de gelek tişt hatin çêkirin wek gelek ji van ehsabê me de yan jî ji van miletê me de derketin ber camiya û bang kirin Allah ceyş Allah miheyî ceyş el hur ê fetrakê çû wilo terefekî din ê terefê ê tevgera azadiyê girêdayî bûn ewana li gorî hat naskirin terefekî rêxistinkirî bû berê bingehekê wayê hebû li Rojavayê Kurdistanê. Ewana dest bi karê xwe kirin ji ber ku xwestin bingehekî Kurdî li vir bê çêkirin ne girêdayî wek berê bi tabi'ê dewletê yan jî tabi'ê ehzabê din ê girêdayî bi dewletê ve ê giban dikirin Allah meheyê ceyş el hur cardî wek xisûsiyetek ji bo Kurdan ne nexistin ve meseleyê de. Apê Elî gava bo şoreşê dest pê kir te çi hîs kir? Yan jî ev şoreşeya ji bo te tê çi wateyî? Ji xwe ev şoreş wek me wek em di tarîxa Kurda de û tarîxa Kurdistanê bi taybet Rojavayê Kurdistanê de. Yanî tiştê ku dihatin kirin hemû tiştê me berê bi dizî bûn. Berê me nikarîbû xweşik eydek Nîrozê li dar xista, me nikarîbû mîtingek çêkiraya. Lê berê dema ku ku navê şoreşê Rojava derket û bi navê Kurda ji xwe wek teheulekî nuh di hundirê însan de çêbû û em jî kê ji vî miletê hanêne. Yanî tiştekî nû di heyata me di jiyana me de çêbû. Me jî em xwe hesiyan ku em jî kê wek însanê dinyayê, wek miletê Kurd ku îro em bûn, em karibin bi navê xwe, em karibin bi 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 wek bê hebûna xwe em biştexilin. Ev jî kê wek bê tiştekî gelekî gelekî giran bû, gelekî mezin bû ji bo me û gelekî bi qîmet bû yanî ji bo Kurdê Rojava. Me dî em bûn xwedî ge em karibin bi vê şoreşa hanê ji xwe em yanî sazî û dezgeh hatin avakirin, camîat hatin avakirin. Ji xwe destpêkê ew zimanê kurdî a herî muhim bû ji me re. Zimanê kurdî hîn di xaniya de, xanî xurfak ji xwe didîtin û û astê kurdî dest pê dikirin. Ew aya jî kê me got baş e yanî tiştî gelekî baş e ge îro bi zimanê xwe em karin perwerde bibin, em karibin zimanê xwe li pêş xin û îro em dibînin giya asta herî mezin camîata û dera de û hatin. Yanî îro roj bi saya şoreşa 19 Tîrmehê û nêzî 15,000 şehîd gavên mezin li deverê hatin avêtin Apê Elî. Ji xwe ev gavên mezin gelekî yanî em karin him ji bo miletê Kurd him jî ji bo mistewa ser mistewa Bakur û Rojhilatê Sûrî yanî gelek tişt hatin avakirin meselê saziya meselê meselê îdara zatî hat avakirin ew îdara zatî jî kê ji hemû kewinatê Rojava bi xwe de rakirin evaya ji xwe herî herî tişkî gelekî mezin bû ji bo me. Yanî wek me got tarîxê de wilo bi mer bi miletê Kurd re çênebûbû derneketibû yanî. Baş e. Îro roj hîna jî şerê van destkefiya destkeftiyan tê kirin Apê Elî. Şerê rêveberiya xweser û şerê destkeftiyên şoreşa 19 Tîrmehê tê kirin. Her çar aliyên deverê şerê me tê kirin. Hin dorpêç, him gef, him êrîş li ser me têne kirin. Li hember wê jî em çawa dikaribin van destkeftiya biparêzin, xwedî li wan derkevin birêz? Ev destkeftiyek îro miletê Kurd bi dest xistine yanî tiştên gelekî dîrokî ne, gelekî mezin in. Evana em çilo karin biparêzin, em karibin bi hevgirtina hev. Yanî miletê Kurd hevdû bigire, xwe biparêze. Di ev êrîşê mezin em dibînin îro dewleta Tirk di tarîxê gişî de dijminaya miletê Kurd dike. Wextê ki dît inu ev pêşketina han di Rojavayê Kurdistanê de û gelek tiştê miletê Kurd çêbûne qebûl nedikir. Êrîşê xwe mezin kirine hetanî ki bi teyarê ê ê keşfê ê ê bê pîlot ewana Êrîşî însanan dike û sivîla dikuje, kesê gi bêguneh dikuje. Ev jî tev dê ji bo xatirê gi miletê Kurd bûyî xwedî tiştek, yanî xwedî kiyanek, xwedî bi bi navê xwe, bi zimanê xwe, bi tarîxa xwe, bi çanda xwe xebatê dike. Êrîşî gelek tên tên li ser vê rêveberiya xweser. Di nav de jî ke Yanî heta em karin bên hinek ji ehzabê me Kurdî yanî hinek ji terefê me Kurdî jî ke dibin alîkar bi bi van êrîşa re û dixwazin hedefê wana çi ye giş hedefê wana nu meselê şexsî ne meselê hizbî ne na ne meselê wetenî ne ne meselê navnetewî ne yanî. Saeta te xweş birêz Elî. Ser serê min, û şoreşa Nozê Tirmeyê careke din li te pîroz dikim. Li we gişa pîroz be û li miletê Rojava giştî pîroz be. Merhaba ji te re. Ser çavê min ehlen sehlen. Tu çawa yadê? Sax bê Rebî di emrê we. Ka em di serî de te nas bikin. Ez navê min Hemdiye Silêman e û rêveberiya Kongra Star ya Taxa Kornîş. Baş. Yadê Hemdiya mijarê me di derbarî şoreşa 19 Tîrmehê ye. Di bernameyê xwe de me dixwest em derbasî saziyeke ji saziyên jinê jî bibin. Em dixwazin tu ji me re behs bike dema kava ku şoreşa 19 Tîrmehê dest pê kir. Çi bîranînên wê şoreşê tîne bîra te? Bîranînê 19 Têrmihê. Rastî jî destpêka wê gelekî bi êş bû, gelekî zehmet bû. Dextek giran ser Rojava bi giştî çêbûbû. Ji aliyê va va hêzê irhabî ev ê ku gelek nav li xwe kirin û hatin vê herema me. Yanî gelek hevalê pêşeng di vê di vê şoreşê de, di vî şerî de canê xwe dan. Û rastî jî got ne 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 ev hevalê hêja bana û bi berxwedana we û bi şerê we qehremaniya we ev nozê têrmihê jî bû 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 mizgînîk ji me re, bû xewnek, bû xeyalek. Gelek xewnê me, xeyalê me jî bi cî hatin. Nozdê têrmihê deng veda, deng jî veda dinyayê de rastî jî. Ew jî bi bi berxwedana hevalê şehîd, bi xwîna we, berxwedana we. Em bejna xwe li ber hemû şehîda ditewînin, bi rêzgirtin hemû şehîdê Tevgera Azadiyê. Nozdê têrmihê îro yanî gihaya asta herî jor di dinyayê de deng veda bi berxwedana xwe. Bi lê bingeheke wê jî hebû. Bingeheke fikrî di mantîqê de jî hebû. Rastî me carna me ji xwe re me digot niha niha wê çawa bê wê çilo bê wê yanî wilo li me teng bû teng bû wela heva ji vir hatine we wê hicûmî vir kin wê hicûmî vir kin. Em diman me digot wê çawa bê. Em cem pê hisehan got haylo got wî sazî çêbûn got wî YPK çêbû YPJ çêbû Qesedê çêbû. Em carna jî wilo teng difikirî me digot ma hevalê me wê çine filan derê ma ew der wê çawa bê çilo bê. Heya hêdî hêdî wek însanê ji xew ve cina. No em bi gelek tiştê herî xweş hisehan. Bi şoreşê re her tişt jî her tişt ava bû. Guhertineke çawa di jiyana we de çêkir vê şoreşa nozdeh Tîrmehê? Guhertineke hem bi behwerî hem bi bi quwetek ji me re çêbû, hêvîk ji me re çêbû. Em wek jin yanî me cihê xwe hevalê jin, hevalê keç wek YPJ, wek hevalê ê nav karê wekî dî medenî cihê xwe di her derî de girtin. Îro niha gelek saziyê me hene, di hemî saziya de hevalê jin cihê xwe tê de girtin ji biçûka bigire heta mezin e. Berê şoreşê mohra we di jiyanê de kêm bû. Berî şoreşê me me tişt nas dikirin. Yanî em wilo di cî nade em wilo me digot ma gelo heye çêbibê. Yanî bû weke xewnekê ji me re. Yanî niha di di jiyana me yî niha rojane de Em tu dibê qey em em çi wek hineke 20 salî ne. Tevlî vî emrê gihaye 60 salî em di nefsiya xwe de em caran dê xwezî emrê me hê vegerhabana em niha ciwan bana got ev qad derfet ji me re çêbûne. Em wilo wê di wê di wê behweriyê de ne. Baş. Yanî dema me zêde tune yê, tu weke jineke tu dibêje 60 salî, te jî di vê şoreşê de te baş bîranîn anîne bîra xwe. Helbet ev bîranîn jî wê her di zikrê te de bi nayên ji bîr kirin. Peyama te bi boneya 19 Tîrmehê çi ye? Ev ev qat tiştê ku çêbûn berçav û me dîtin û û û û di 11 sala de Me gelek tişt dîtin. Me gelek tiştê zehmet dîtin, qehr dîtin, ew dîtin, meselê şehîda, meselê birîndara, meselê tevcîra me, me gelek tişt dîtin. Cardî jî em niha nozdê têrmihê ji me re mizgînîka, ji me re bangeka, ji me re bû hebûnek, bû hêvîk û em jî wek jin barek kete ser milê me de jî. Niha barek ser milê me de ye jî ku ev tiştê ku bi dest ketine em em wa biparêzin. Em jî li pişta hevalê xwe bin, rêxistina xwe bin, saziyê me yê eskerî, ê medenî, ê di nav kar û xebatê de em hemû bi hev re vê şoreşa nozdeh têrmehê em biparêzin. Saet xweş. Gelek spas ji bo te. Spas ji bo te jî. Temaşevanên bernameya Dorbîn ji xwe gera me de di nava pêkhateyên deverê de berdewam in. Lê me dixwest bi taybet di bernameyê xwe yê îro de ku ew jî di şoreşa nozdê Tîrmihê de weke şoreşeke dî li tenîşta wê hate meşandin, ew jî şoreşa ziman bû. Me dixwest em derbasî sazî dezgehên ziman jî bibin. Gaveke çawa di vê şoreşê de hate avêtin, îro roj asta ku hatiye avêtin bi şoreşa nozdê Tîrmihê re gihîştiye Kwî de em derbasî peymangeha ziman jî li deverê bûne. Ev jî mêvaneke me bi me re hazir e. Em ê behsa şoreşa nozdeh Tîrmehê bikin. Zehmetiyek ku destpêkê de kişandin îro ro asta ku îro roj ziman gihiyayê ye gihîştiye kwî de. Mamoste di serî de em spas dikin ku te derfet da me em te bibînin him jî şoreşa nozdeh Tîrmehê li te pîroz dikin. Spas ji bo we jî. Em gelekî kêfxweş in bi hatina we. Ez jî wekî berdevka Akademiya Şehîd Egîd Cîlo ya bajarê Qamişlo branşê Kurdî. Navê min Mamoste Fatma Abdullah ye. Baş e. Mamoste Fatma ji xwe me di axaftina xwe digot li tenişta şoreşa nozdeh Tirmehê şoreşa ziman jî hat destpêkirin. Em dixwazin berî ku em derbasî şoreşa ziman bikin berê rewş li vir çawa bû, xwendin di çi astê de bû yan jî destpêkirina şoreşa nozdeh Tirmehê tê bîra te birêz? Ji xwe rojekî pîroz e, rojekî dîrokî ye bi rastî ji bo gelê Kurd bi taybetî jî yê Rojavayê Kurdistanê timametî jî. Rastî gavekî em bêjin çawa ji tinebûnê weke te niha jî da xuya kirin tiştekî me ji tinebûnê dest pê kir hebûn hat çêkirin. Gotineka Şehîd Mezlûm Dogan heye dibêje me jiyan ji mirinê çêkir. Vî rengî jî yanî zimanê me jî di wê asta mirî de bû yanî dikarê bêje nebû. Tenê axaftina îxtiyarê me hebû, dê û bavê me hebû ema wekî rêzman, wekî ziman, wekî çand gelekî kêm bû. Lê bi rastî jî di vê şoreşê de hişt yanî hişt ku em bi xwe bihisihin ew hes cem me çêbibe em jî xwedî çand in, xwedî dîrok in, xwedî ziman in. Gerek e em jî karekî ji bo vî zimanê xwe bikin çawa dinya sax jî bi zimanê xwe daxivê, bi çanda xwe ew dike. Ji me jî mafê me ye jî em di vê gavê de me ji vê derê me sifrê dest pê kir. Tê bîra te çawa we dest bi fêrbûn û xwendinê kir gava ku şoreşê dest pê kir? We çi qeys astengî û zehmetî dikişandin? Bi rastî jî 2011 de mamosteyê me yê Mexmûr te dît cem me tiştek ne mamosteyê Mexmûr hatin me ji tîpa dest pê kir. Me got te em ku me ji sifirê dest pê kir destpêkê de me asteyek û do birin hem me dibir û hem jî me dida jî. Yanî çi asta me dibir, çi tîpa me dibir, çi awayê me dibir eynî me dida milet jî me dida xwendekarê xwe jî me dida yanî me dê di rastî zehmetî me kişand lê em em ne poşman in. Zehmetî tiştekî bê zehmetî ji xwe nabe. Piştî em bên astê me xilas bûn me tevlî asta bûn hêdî hêdî em bêjin 2000 û akademî vebûn. Akademiya yekemîn vebû. 2012 de ez bawer dikim em çûn wê demê de akademî nebûn jî lê ema wekî malekê bû ewekî bû em ketin tê de dora em 42 însan me tê de dîsa eynî me perwerdê hem fikirî û hem jî girêdayî ziman me dibirin. Di 2014 de dîsa Akademiya Celadet Bedirxan vebû ew jî ya wêje û ziman û dîroka kurdî bû. Em tevlî wêna jî bûn yanî hejmarek mezin dîsa tevlî bû bi rastî jî me gelek sûd jê girt. Û jê pê de 2015 êdî em bêjin ji xwe 2014 xweserî hat avakirin. Demê xweserî hat avakirin bêhtirî xwe îdim me dibistan jî yê dewletê jî em ketin dibistanê dewletê de lê bes di wê de dem astangî kişandin rastî. Yanî weke derfetekê li pêşiya we vebû weke insanekî tî û çav avê keve. Yanî gihişte çê û fêrbûn we dest pê kir ji tîpa we dest pê kir. Îro roj Em gihane çi astê birêz Fatma? Yanî em bêjin îro roj asta ku xwendin tê de ye çawa ye? Û îro roj xwe me got me ji tîpan dest pê kir niha îro em bêjin em bêjin peymangehê me hene, em bêjin akademiyê me hene, zanîngehê me hene, em bêjin hemê branş tu bêjê fîzîk, kîmya, bîrkarî, em bêjin zanyarî, top meselan Yanî heme jî em bêjin gihana astekî rastî jî êdî cîhan jî em bêjin çavê li me ve bi we me nas dike êdî em vê yekê em gihana astekî meselen bêjin yanî ji xwe ya herî girîng bi keda şehîde hatiye. Em bêjin keda şehîda ev heme hatiye çêkirin. Ji ber ku her gavek tê avêtin dema ku şehîdek dikeve em gavê jî pê re tavêjin. Û ya dîtirê jî em bêjin em jinê jî ji bîr nekin keda jinê jî tê de heye. Jinê jî rastî jî em bêjin dikarin niha jî bêjin piraniya me mostê me, piraniya saziyê me, piraniya wana îro jin bi rê ve dibe. Em keda wê jî ji bîr nekin. Ev yeke jî giş bi saya Şoreşa nozdeh Tîrmehê ev qa destkeftî birêz Fatme. Ji xwe şoreşa nozdehê Tîrmehê hêlişt ku ev weke bêjin em bêjin gur bibe. Vê şoreşê hêlişt ku însan wekî çawa agir di ber dê derekê de gur bibe, hêlişt ku em xwe hisasek me got hestek mer çêbû êdî em gihan astekê çawa heta niha me bi vî rengî derbas dikin meselen wilo çav girtî bû meselen Kesî hay ji me nebû meselen îro. Te çi hîs kir birêz Fatma wextê gava şoreşê li devera me dest pê kir, şoreşa nozdeh Tîrmehê hêstekî çawa li ba te hate afirandin? Wellahî weke dibêje yanî ew xewn bû ji min re. Wekî xewnekî bû ji min re ku ev zimanê xwe biaxivim. Wekî xewnekî ji min re ku ez xwendekarê xwe derbasî em bêjin zimanê kurdî bikin, em çanda xwe, dîroka xwe bi wan bidin nasîn. Wekî xewnekî bû ji min re. Baş e. Di dawiyê de ji bo parastina evqas destkeftî, te got bi keda şehîda hatiye bidestxistin. Ji bo ku em xwedî li van destkeftiya derkevin, îro roj êdî em li ser mafê xwe bi awayekî li ser asta dinyayê dest bixin, bêne naskirin. Li hawirdor jî şerê van destkeftiyan tê kirin, şerê destkeftiyên şoreşa nozdeh Têrmehê tê kirin. Pêwîstî bi çi heye, banga te, hêviya te birêz Fatîma? Wela hêviya min ji xwe em nozdehê Tîrmehê em li hemû gelê Kurdistanê û serokatî û li şehîdê xwe li malbatê wan pîroz dikin. Em bêjin ev roja hanê weke te gotî ev destkeftî han distê me ketine gereke em her awayî em wêna biparêzin eger bi xwînê bê eger bi ziman û bi xwendinê bê eger bi nivîsandinê bê bi çi awayî bê em va destkeftiyê xwe em neberdin û îdî em şoreşa nozdehê Tîrmehê Her sala gotê em gavê pê re bavêjin û em dixwazin ev şoreşa hanê ev nozdehê tîrmehê bibe yanî li pêşiya her însanî rêkekî wekî em bêjin verê vekirin û em serkeftinê ji hemû hevalê xwe wa re dixwazin. Saet xweş, spas ji bo te. Spas ji bo we jî ser çavan. Merhaba ji bo te. Ser çavê me. Tu çawa yî? Ser çava hatî tu sax be Rabbî. Sax be. Em di serî de te nas bikin. Navê min Şama Mihemed e, ez mamosta zimanê kurdî me. Baş e. Birêz Şama em dixwazin nas bikin ji kengî di te dest bi xebatê di nava saziyên Rêveberiya Xweser dikirî? Rastî destpêka şoreşê 2012 13 me dest bi xwendina zimanê kurdî kir, astê kurdî dest pê kirin, derfetek gelkî baş bû ji bo me. Yanî rastî em kurd in, ev qas sal me nizanîbû em bi kurdî diaxivin, me nizanîbû em bi kurdî binivîsin. Derfetek gelkî yanî baş bû ji bo me astê kurdî dest pê kirin. Em çûn tevlî asta bûn. Di piştî em tevlî asta bûn jî ji me re got yanî kesê di wa asta di serkeftî bûn wa jî yanî derfetî asta ji me re vekirin ceherêkê me grûp çêkirin her her mamostakî wa grûp vekirin. Mamoste Şema şoreşa nozdeh Tîrmehê Ji bo te tî çi watê? Guhertineke çawa di jiyana te de çêkir? Yanî guhertinek mezin di jiyana me çêkir. Rastî piştî parçebûna Kurdistanê û dagirkeriya ku li ser Kurdistanê heye, em mezin bûbûn me nizanîbû em zimanê xwe bixwînin û binivîsin. Yanî vêna derfetê xwendina bi zimanê kurdî ji me re vekir ku em xwendina xwe, zimanê xwe nas bikin, em çanda xwe û dîroka xwe nas bikin, em folklora xwe nas bikin. Derfetek pêşketî da me ku zimanê xwe jî em pêş bixînin. Tê bîra te gava ku şoreşê dest pê kir. Ji xwe ji Kobanê 2012 vê şoreşê dest pê kir. Yanî tê bîra te çawa bû, bîranînê vê şoreşên tên bîra te yan na? Yanî hin tiştên guhertinik mezin di ji Rojava de jî çêbû. Akademî hatin avakirin, dibistan hatin avakirin yanî bi zimanê kurdî dest pê kir bi xwendina wêna. Peymangeh hatin avakirin, zanîngeh hatin avakirin, em tevlî xwendina zimanê kurdî bûn. Yanî gelek destkeftî bi xwe re anîn. Ji xwe DAIŞ li Kobanê têk çû, ne Kobanê hat dagirkirin birêz Şama. Ji bo wê jî meselen ana îro roj ev qa destkeftî hatine bidestxistin bi saya şoreşa nozdeh Tîrmehê ye. Rûxmê wê jî ji her alî ve şerê van destkeftiyan tê kirin. Ji bo ku em van destkeftiyan biparêzin pêwîstî bi çi heye birêz? Pêwistî yekbûna me, destpêkê yekbûna Kurda gihebe. Yanî yekbûna Kurda wê destkefteyên baştir jî ji me re bîne. Em di cîhanê gişî de hatin naskirin. Yanî qewetê me yê eskerî zora DAIŞ'ê birin. Yanî di ber mirovahiyê gişî de şer kirin. Gelek cangorî jî xwîna xwe dan ser vê axa pîroz, xwîna xwe jî rijandin. Û her bi her bi yanî em dibînin perwerde jî bi zimanê kurdî jî dest pê dike û pêş dikeve. Baş e. Ji bo ku em va destkeftiya jî biparêzin tu dibêjî pêwîstî bi tekoşînê heye, berxwedanê heye, Tekoşîn û berxwedanê û yekîtiyê heye. Yekîtiyê heye. Spas ji bo te careke din vê rojê li te pîroz dikim. Saet xweş, saet xweş. Em jî şoreşa 19 Tîrmehê pîroz dikin li hemû Kurd û Kurdistanê. Merhaba ji te re. Ser çavan e. Çawa ye? Sax bi spas. Çawa ne? Ka em te nas bikin serî de. Mamoste Heyat Abbas ji bajarê Qamişlo me. Baş e. Birêz Heyat tu ji xelkê bajarê Qamişlo yî? Ez ji xelkê bajarê Qamişlo. Tu ji Qamişlo derneketiyî? Na. Baş e. Dema ku şoreşa 19 Tîrmehê dest pê kir, tu li Qamişlo bû? Temam, şoreşa 19 Tîrmehê ji xwe dest pê kir, li Qamişlê bûm û heta ana jî li Qamişlê me û ez ê li Qamişlê bimînim jî. Baş e. Tê bîra te birêz Eynel Heyat şoreşê çawa dest pê kir? Bîranînê wê tên bîra te? Wextê gava dest pê kir te çi hêrs kir? Yanî çi li ba te, tiştekî çawa li ba te afirî? Dema em dibêjin şoreşa 19 Tîrmehê em dibêjin şoreşa tunebûn, hebûn û tunebûnê. Em dibêjin şoreşa jinê, em dibêjin şoreşa ziman. Heger em va xala rêz bikin, heger em berî şoreşê em li xwe binêrin bê em Kurd çawa bûn, me çi zanîbû, me çi ser dîroka xwe zanîbû, me çi çanda xwe, me çi zanîbû. Tevî ku ez jinekî Kurd im yanî ez dibêjim şoreşa 19 Tîrmehê ji bo jinê tiştekî em bêjin di xewn û xeyala jî belkî me bawer nedikir ku pêşketinên vî awayî çêbibin. Di destpêka şoreşê ji xwe em wekî em bêjin dema ku em bêjin şoreşa jinê jin berê di tarîtîkê de bû zilm û zordarî ser mafê wê hebû, mafê wê dihat xwarin. Yanî gelek gelek dest ledarî li ser wêna dihat kirin. Di şoreşa 19 Tûrmehê de yan jî em bêjin şoreşa Rojava, şoreşa ku ev qa pêşketin bi xwe re anîn, êdî jinê xwe nas kir, jinê mafê xwe nas kir, jinê li hemberî zilam berxwedanek kir. Heger ez bi giştî ser jina bêjim ez bawer dikim sê ribê jin li Rojavayê Kurdistanê û heta ji dervî Rojava jî gelek jina hêz ji vê şoreşê girtin. Eger ez bînim em bêjin ez bêjim ser xwe yanî ez bêjim derfeta xwendinê. Ez jinek bûm min xwend bi erebî lê min temam nekir. Di destpêka şoreşê de destpêka 19 tîrmehê de ez jinekî temenê min 45 salî dema ku derbasî seretayî em bûn perwerde dema ku min derbasî navîn bû dema yanî ez tevlî zanîngehê bûm. Min şehede belgeya a derçûna zanîngehê jî min girt dest. Yanî mamoste ev şoreş ji bo te derfeteke çawa bû? Ji bo me ez wekî jinekî di malê de bûm, tenê kar, mal, zarok, piştî şoreşê ez tevlî perwerdeyê ziman bûm, ez tevlî peymangehê bûm. Piştre zanîngeh hatin vekirin, yanî ez jinek temenê min 45 salî ye, ez tevlî zanîngeh beşê ziman û wêje bûm û ez wek bê min xwendina xwe yî zanîngehê ku beriya mê xewn û xeyalê min bûn ku ez bi zimanê kurdî ez xwendina xwe yî zanîngehê temam bikim. Piştre ez derbasî qada perwerdê bûm di hemû em bêjin di qada perwerdê de di muesesatê wêna de min karê xwe berdewam kir, perwerdeya xwe pêş xist, min xwe nas kir, min hebûna xwe nas kir, min gelek jinên wekî xwe bangî wa kir ku tevlî vê şoreşê bibin, tevlî xwe naskirinê bibin, çanda xwe nas bikin, dîroka xwe nas bikin. Şoreşa 19 Tirmehê ji bo pêkhateyên deverê, ji bo Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê xaleke guhertineke çawa bû? Yanî ji bona tevahî em bêjin van xelkê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê xaleke guhertinê ku gelek pêşketin xwe re anîn. Tevî ku me gelek bedîl jî dan lê ew bedîlana jî giş bûn serkeftin, zanebûn, xwenaskirin, pêşketin, bihêz, bihêztir. Yanî em dibînin ku îro roj jina Kurd li hemû cîhanê tê naskirin. Bi hêja xwe, bi hê yanî bi. Bi derbasbûna wê qada xwe yî perwerdê, qada xwe nî hemû qadên me nî ê ê ku heta qadên leşkerî tên naskirin bê çawa têkoşîn kirin, çawa şer kirin, çawa xwe naskirin, çawa xwe pêş xistin, çawa derdora xwe jî em bêjin hêz û moralik dan wan. Yanî ev qad destkeftî giş jî bi çirûska şoreşa nozdê Tirmehê pêk hatiye. Lê ew bîranînên wê tên bîra te, baş tên bîra te helbet. Ez dixwazim nas bikim yanî ev qad destkeftî îro ro bi dest ketine mamoste lê hîn jî şerê van destkeftiya tê kirin. Yanî li çar aliyê her çar alî em dor pêç kirîne. Ji aliyekî di jî gef li me tên xwarin. Dixwazin vê rêveberiyê hilwişînin ku yek ji damezrandina rêveberiya xweser bû yek ji ji ew ê nozdeh Tirmehê bû. Yanî ji bo ku em va destkeftiya biparêzin û bêtir pêş bixin pêwîstî bi çi heye mamoste? Em bêjin dema ku em bên madamî ku mirov xwe nas bike û mirov bi hêz bibe, mero li hemberî her tiştî dikare bisekine. Yanî ev destkeftana ne ne bi hêsanî hatine, bi xwîna şehîda hatiye, bi felsefeya Rêber Apo hatiye. Divê em biparêzin, divê em her û her em alîkariya hev bikin, divê em hemû em bêjin muesesat yan jî saziyên rêveberiya xweser divê alîkariya hev bikin û divê van destkeftiyan biparêzin. Ji ber ev destkeftî ne hêsanî ye, bi hêsanî hatine. Bi şoreşekê hatine, bi tekoşînekê hatine, bi hêzekê hatine. Bedîlê wê hene, me qurbanî gelek danîne. Divê em ser xaka xwe bin. Em banga hemû keç, xort, dayik, jin ku xaka xwe biparêzin, dest ji xaka xwe bernedin, li ser xaka xwe bin, destkeftiyê xwe biparêzin. Em li çavên me li pêşketinên ji wilo meztir in. Yanî tevî va destkeftina jî çavê îro ro hemû cîhan me nas dikin bê çi di hundirê Rêveberiya Xweser de hatî çêkirin bi taybet li Bakur Rojhilatî Sûriya. Divê ku em ji hemû dinyayê re bidin xuyanîkirin ku em bi hêz in. Leşkerî em bi hêz in, di aliyê perwerdeyê de em bi hêz in, di aliyê Rêveberiya Xweser û avakirina wê de em bi hêz in. Me me hemû desteyê xwe, cihê xwe me danîne. Hinekî zêdeya perwerdekirina mirovan ji me re lazim e. Divê her mirov di komîna de em dest pê bikin. Em dibêjin perwerde nîzama komînal. Divê em ji komîna dest pê bikin heta em di muesesa desteyê herî bilind re em derkevin. Divê em em xwe perwerde bikin û em zarokê xwe perwerde bikin û em derdora xwe jî hişyar bikin ku îro ro em hene, em ser xaka xwe ne, em xaka xwe diparêzin. Em neçûne me ti xaka kesî dagirker nekiriye. Tenê em parastina xwe û xaka xwe û hebûn û tunebûna xwe dikin. Saeta te xweş. Careke din vê rojê li te pîroz dikim. Spas ji bo we jî. Ez jî 19 Tîrmehê li hemû kesan, li hemû kesên têkoşîn pîroz dikim. Temaşevanên bernameya Dorbîn ev bû gera me de di nava pêkhateyên deverê de em derbasî saziyên jin û saziyên ziman jî bûn. Şoreşa nozdeh Tîrmehê ji me re diyar kirin ku şoreşeke gelekî girîng bû, guhertineke gelekî girîng li devera me peyda kir. Ji bo gelek kesan jî bûye cihê pêkanîna xewn û xeyalên xwe ku nikarîbûn berî şoreşê pêk bînin di vê şoreşê de pêk anîn. Temaşevanên me şoreşa nozdeh Tirmehê dikarîbû li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji komîn û komîngeha bigir heta avakirina saziyên rêvebir, saziyên ziman, peymangeh, destgeh û zanîngeh û her wekî din temaşevanên me. Ev jî jî bi saya şoreşa nozdeh Tirmehê ku geleke bedel li devera me hate danîn. Temaşevanên me xelkê deverê jî ji me re diyar kirin ji bo ku em dikaribin van destkeftiya biparêzin herdem pêwîstî bi tekoşîn mîna tekoşîna şoreşa nozdeh Tîrmehê ye. Her dem berxwedanî, her dem tekoşîn û yekîtî temaşevanê me. Li vir jî temaşevanê me bernameya xwe. bi dawî dikin heta hefteyeke din bi mijarekî din. Hûn bimînin di xweşiyê de.